Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirê wî yê ku di rêya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê gulpeyê rê çawan bimeşin heya roja dawiyê. Çardehê meha Mijdarê ji sala 2016 a roja Duşembê li gundê Qerepêçê em vê dersa he dixwînin ji Qur'ana pîroz Sûretê Meryem Ayeta şazdeha înşallah heta dora ayeta 36a em ê bixwînin. Û hevalê me yê ku vê kêlîkê li vir amade ne ewil mêvanekî me yê pir ezîz heye Seydayê Mala Sebrî. Îşe mêvanê me ya em pê muşerref bûn. Û Feqa Muslim, Feqa Rehmî, Feqa Hemza, Feqa Mehmûd, Feqa Muhammed û Feqa Furqan. Û van xwişk û birayê ku li me guhdarî dikin, li me temaşe dikin, em selamê xwe ji wan re dişînin, Xwedê xêra wan mezin bike, Xwedê xêra wan qebûl bike. Ev sûretê Meryem ji ber ku tê de behsa dayika me Hezretê Meryem ya Hezretê Îsa ji bo ku dike loma navê vî sûretî bûye sûretê Meryemê. Dersa şevê dinê di serê sûret de behsa Hezretî Zekeriya ew jî pêxemberekî Xuda bû. Emrê wî 120 salî bû. Pîreka wî 98 salî bû. Zarok Xwe Teala nedabûne wan. Bi kezebeke şewitî ji Xwedê dua xwest. Xwe Teala dua wî qebûl kir. Xwe Teala lawek dayê de mucîzeyek bû. Ev mucîzeyek mucîzeya di dua Xwedê Teala dibêje behsa dayika Hezretî Îsa dayika me Meryem got Xwe Teala lawek dayê da. Hezretî Îsa dayê da û Meryem ne zewicî jî bû. Bê bav û pîreke paqij û temîz bi namûs. Tevî ku ne zewicî jî bû Xwe Teala lawek dayê da ew jî bû pêxember Hezretî Îsa. Îdî Xwe Teala yane behsa wê kir. Ya Muhammed wezkur fil kîtabî Meryem di vê kîtabê de, di Quranê de ji wan re behsa Meryemê jî bike. Meryemê jî mesela wê bi bîr bêne. Mesela Meryemê ev bû, Îzîn tebezet mîn ehlîha, Meryem ji ehlê xwe qut bû. Xwe da aliyekî, mekanen şerqiyen bi aliyê Ro şerq. Alî rohilat. Ji malbata xwe ji dera ku rojê derdikeve. Li wê derê fe îttexezet ji xwe re girtibû min dûnihim di navbera xwe û ehlê xwe de hîcaben wek starekê, wek perdeyekê, wek qulûbeyekê, holikê çêkiribû, di wir de ji xwe re îbadet dikir. Meryem jî her tim li wê dirê bû, vê neqlê jî çû wir. Di wê kêlîka ku Meryem bi tenê bû di wê holikê de, di wê kolika xwe de îbadet dikir. Fe erselna îleyha ruhena, Xwe Teala dibê me ruhê xwe yanî Cebraîl, navê Cebraîl melaîketê wehyê, ruh. Navê Cebraîl e. Dibê me melaîketê xwe yê Cebraîl me ji Meryemê re şiyand. Fetemessele leha beşeren sewîyen Wî melaîketê me Hezretî Cebraîl xwe jê re kir wek însanekî, wek xortekî li hev edilandî, spehî, li hev rast, xweşik û spehî xwe kire şeklê xortekî de. Te dît melaîket Xwe Teala ew qewet daye we bi izna Xwedê gava çi bixwazin xwe bikine şiklê çi şiklî de karin xwe bikine wî şiklî de. Fetemessele leha beşeren sewîyen Cebraîl jî xwe jê re kire şiklê xortekî li hev edilandî û spehî û delal. Meryem nizanê ku ev melaîket e. Qalet, Meryemê got, Înnî eûzû birrehmanî, Ez xwe bi Xwedayê Rehman diparêzim mîn keşta. Yanî dûrî min were. Dûrî min here. Nêzîkî min nebe în kunte teqîyen heger tu ji Xuda bitirsê, heger tî teqwa bê, tirsa Xwedê bi te re hebe, ji min dûr bike, ez hifza xwe bi Xwedê ji te dikim. Yanî ew ji wê ya zilamek a, hatiye wê zirarekê bidî de, wê dest bavêjê de. Hezretî Meryem jî pîreka bi namûs, paqij, temîz got ez hêvza xwe bi Rehman, bi Xwedayê Rehman dikim ji te, heger got tu ji Xwedê bitirsî ji min dûr bikeve. Qala Ewî melaîketî, Cebraîl, got xwe kirî xwe kiribû şikilê xortekî de. Qala got, Innema ena resûlû rebbîkî. Got ez resûlê Rebbê te me. Yanî Xwedê Teala ez şiyandima ji cem te, lî ehebe lekî gulamen zekîyen. Ji bo ku ez gulamekî paqij û temîz ji te re hibe bikim. Ez mizgîniya lawekî bidime te. Ez ji bo wilo ez hatime. Ez Resûlê Reb im. Yanî ez qasidê Xwedê Teala me, ez qasidê Rebbê te me, Xwedê Teala ez şiyandime ku ez ji te re hibe bikim, mizgîniya kurekî bidime te, gulamen zekiyen, gulamekî paqij û temîz. Qalet, Meryemê got, Enna yekûnû lî gulamun, ma wê çawa zaro ji min re çêbibin, we lem yemsesnî beşerûn, û ti beşerekî, ti însanekî dest nedaye min, yanî bi zewacê, ez ne zewicî ma. Û we lem eku bexiyen, û ez ne pîreke zinakar im jî, pîreke dawpîs im jî, ez ne pîrekeke xirab im jî, ma wê çawa zaro ji min re çêbibin. Qale, Cebraîl jê re got, Kezalîkî, rast e wilo ye. Rast e, weke gotit bêje. Li gorî adetê zarok bi çi awayî çêdibe? Di navbera zilamek û pîrekê ku bi zewicandinê di navbera zilamek û pîrekê de zarok çêdibe. Rast e wilo ye. Lê belê qala Cebraîl jê re got Rabbukî, qala Rabbukî. Mesela ne rast. Na na sida me na çi nekir qala rabbuki wa huwa alayya hayyinun. Burada ne oluyor? Burada kêmayî heye. Qala kezaliki go wilo ye yanî go gulamek ji te çê bibe û bê bav ew wilo ye lê qala rabbuki huwa aleyya hayyinun. Rabbê te gotiye ev Çêkirina zarok ji te re bê bavekî, bê ku tu bizewicê, bê destdana zilamekî li ba Rebbê te sehl e, rehet e. Tefsîrê de xeletî heye, ji tefsîrê dimêzîn. Welinec'alhu ayeten linnasî Em ê vî zarokî, ev zarokê ku wê ji te re çê bibê û bê bav, em ê wî bikin wek nîşanekê, wek ayetekê, wek mucîzekê linnasî ji însanan re em ê bikin ayetek deqena pê ders û îbret bigirin baweriyê li ser qeweta me û baweriya we bi me çê bibê. We rehmeten mînna ev ê bê rehmek, qenciyek ji me ji însanan re. We kana emren meqziyen Û ev ya îşekî ku ji berê de hatiye hukimkirin, hatiye qederkirin, yanî Xwe Teala ji berê ve nivîsandiye, ev law wê ji te re çêbî. Rabû li ser vê mizgîniyê piştî ku Cebraîl jê re mesele got, Fehemelethu Meryem bi dest xwe re pê bi hemile bû. Meryem bi dest xwe re pê hemile bû. Hezretî Cebraîl hat pif kiriyê de. Pifkira paşnavê Pifkira paşnavê û bi dest xwe re diya me Meryem bi hamîle bû. Fehemelethu Meryem pê bi hemile bû. Bi dest xwe re. Yanî di nava eynî rojê de. Meryem hingî emrê wê yanî dora 14 15 salî yanî balix kamil. Kamil bûbû. Bi dest xwe re bi hemle ket û feintebezet bîhî mekanen qesîyen û pê çû ciyekî çawa? Yekî dûr. Ji ehlê xwe dûr ket. Wextê ku diya me Meryem bi kurê xwe bi hemle bû bi dest xwe re Cebraîl pif kire paşna wê û bi hemle ket. Rawîdî hemlê wê çêbû, çû ciyekî ji nav ehlê xwe, ji nav malbata xwe çû ciyekî dûr ji bo ku li wê dê hemlê xwe deynê. Feecaeha el-mexazu wan sanciwa wê ajot île ciz'in nexletî berê wê dan ber qurmê dareke xurma. Çû yanî hew xwe girt wan sanciwa û wê êşa. Welidandinê berê wê da ku îdî para xwe pişta xwe bidê dareke xurma, qurmê dareke xurma û dara xurmê jî riziya ye yanî hişk bûye. Ne dareke hêşîn e, ne çaxê xurma jî ye. De îdî hengî diya me Meryem bi vê êşiya wilo pê giran hat, qalet, Meryemê got, Ya leytenî mîttu qeble haza, xwezî beriya ana ez î mirîbama û we kuntu nesyen mensiyen û ez hatima me ji bîr kirin. Yanî giran e. Fedî dike, eyb dike, şerm dike, ber xwe dikeve. Ana ev zarok min anî. Ez ê herim tevlî vî zarokê ez ê vegerime malê. Wê millet min bibîne, te vî zarokê ji ku de anî? Ez ê çi cewabê bidim? Kete heyra xwe û tirsa xwe û fêhêtiya xwe û ji bargiraniya xwe got xwezî ez ê beriya ana ez ê mirîba me û ez hatiba me ji bîr kirin û bila ev mesele nehatane serê min. Di wê kêlîka ku di kul û mitalê xwe de bû û bi derdê xwe ve mijûl bû, fenadaha min tehtiha, ji alî jêr ve Cebraîl gazî wê kir, got, Ella tehzenî, xemgîn neba. Qed ceala rabbukî tehtekî seriyyen, Xwe Teala di bin lingê te re çemek herikandiye. Çem. Diya me Meryemê çûbû wek ber çemekî û ew çem jî jê re herikan yanî çem av tê de nemabû jî ji diya me Meryemê re Xwe Teala çem herikan. Ve huzzî îleykî bî ciz'in nexletî û çiqlê wê dara xurmê jî baskî xwe ve bihejêna û ew dara xurmê jî hişk bûbû ha. Tusaqit eleykî ruteben cenîyen wê xurmê nû teze wê bi ser te de biweşin. Diya me Meryem di vê kêlîka ku di kul û mitalê xwe de bû, ketibû heyra xwe de ka ez ê bi çi hawayî ez ê vegerime malê tevlî vî zarokî ez ê vegerim. Di wê kêlîkê de Cebraîl gazî wê kir got xemgîn neba, vaya xwe Teala di bin lingê te re çemek herkandiya û dara xurmê jî çiqlê wê baskî xwe ve biweşêne destê xwe lêxe. Wê xurmê taze, xurmê nû jî wê ji te re biweşin. Ê wextê ku diya me Meryemê dît ku vaya Xwedê Teala ev mucîze nîşanî wê kir, çem di bin lingê wê re herikî û dara hişk jî a xurmê destê xwe lê xist, xurmê teze jê weşiyan, dilê wê rehet bû. Dilê wê hate cî ku wê Xwedê Teala rêkê, cewabekê wê nîşanî min bidê, ez ê bi rehetî ez ê karibim vegerime nav ehlê xwe. Fekulî bixwe, weşrebî vexwe, weqerrî eynen û bila çavê te bi zarokê te kêfxweş bibe. Ji va xurma tê bixwe û ji wê avê tê vexwe û ji bo çêbûna vî lawikî jî bila tê çav kêfxweş be. Çavê te bila jê ronî be. Fe îmma tereyinne minel beşerî eheden heger te yek ji însana te dît Di rê de leqayê te hatin û gotin, Ey Meryem, te vî zarokî te ji ku dê aniye? Feqûlî, ji wa re bibêje, Innî nezertu lirrehmanî sewmen, Min ji Xwedayê xwe yê Rehman re min sond xwariye, min rojî girtiye. Rojiya wî wextî jî te dît rojiya xwarin û vexwarinê heye, got em xwe ji xwarin û vexwarinê dûr dikin. Di wî wextê de jî Di dînê wa de ê hingî ê Hezretî Mûsa, di dînê wî wextî ê Tewratê de rojiya xeberdanê jî hebû. Yanî xeber nedidan bi însana re. Bêje bê ez ê bi rojiya xeberdanê me. Yanî ez xeber nadim. Bi îşareta ji wa re bêje ez xeber nadim. Felen ukellime l-yewm insiyen îro ez bi ti însana re naştexlim. Bila ev lawik bi we re xeber bidê. Ev zarok bi we re xeber bidê. Rabû feetet bîhî Meryemê zaroka xwe anî pê re hat tevlî zaroka xwe qewmiha hate nav miletê xwe, hate nav ehlê xwe û tehmîluhu zarok hilgirtiye. Zarok li ber dilê wê ye. Qalû milet jê re got, ehlê wê jê re gotin, Ya Meryem! Leqed ci'tî şey'en feriyyen gote tiştekî Yanî qirêjî te tiştekî ne baş te kiriya, te tiştekî pir mezin kiriya, yanî te ev zarok te ji ku dê aniya, te tiştekî pir xirab te kiriya. Ya uxta Harûn, ey xwişka Harûnê, navê. Birayekî wî Harûn bû. Ma kana ebûkî imra'a sewin, bavê te ne şexsekî xirab bû. Wa ma kanet ummukî bexiyen, diya te jî ne pîrekeke zinakar bû, ne pîreke xirab bû. Yanî bavê te jî, diya te jî însan ne qenc bûn. Ev tu çima wiha xirab derketiya? Te vê zarokê te ji ku dê aniya? Wiha jê re gotin. Meryem jî li ser vê gotina milet feeşaret îleyhî îşaretî kurê xwe kir. Wî zarokê di pêçekê de îşaret kir got pê re biştexne. Got bila ev cewaba we bidê. Ê min min sûnd xwariya min rojiya xeberdanê ez bi rojiya xeberdanê me yanî ez xeber nadim bi însanan re. Qalû milet jê re got keyfe nukellîmu ma em ê çawa xeber bidin men kane fil mehdî ew ê got di pêçekê de ya, di dergûşê de ya, di deydikê de ya sebîyen û zarok ma em ê çawa pê re xeber bidin. Li ser vê yekê qala Hezretî Îsa lawê Meryemê hê di pêçekê de Qala got, Innî Abdullahî. Got ez ebdê Allah im, ebdê Xuda me. Bize ewil got Innî Abdullahî. Te dît Fillah çi dikin? Haşa Fillah dibê Îsa, dibê kurê Xuda ye. A bizine weke got bê hûnê hûnê vî navî bi min ve bikin hûnê bê tu kurê Xuda yî. Bize ewil Îsa redda wa kir. Hê zarok bû yanî got da hûn min nekine Xuda yan kurê Xuda. Ez ebdekî Xuda me. Ez jî ebdê Xudê me. Ataniyel kîtabe Xwedê Teala kîtab daye min. Wê bide yanî. Hê nedabû wê de. Xwedê Teala çi kîtab wê jê re bişîne? Încîl. Încîl daye de. We cealenî nebîyen û Rebbê min ez kirime pêxember. Yanî wê min bike pêxember. We cealenî mubareken ez kirime yekî mubarek, bi bereket. Eyne ma kuntu. El kur dibim bila bibim ez Xwedê Teala bi bereket daye min. Ez mubarek kirim, ez qîmet daye min. Wa ewsanî bi selatî Rebbê min wesiyeta bi li mêjê li min kiriya. Emrê li mêjê li min kiriya. Wa ewsanî bi selatî yanî emrê min bi li mêjê kiriya. Ma dumtu heyyen heya ez î sax bim Rebbê min çi kiriya? Emrê min bi li mêjê kiriya. Û we zekatî emrê min bi zekatê kiriye. Ma dumtu heyyen heya ku ez î sax bim. Û we berrem bî walîdetî û emrê min kiriye ku ez î ji dayika xwe re ez î qenc bim. Ez qenciyê li diya xwe bikim. Çima negot dê û bav? Yani mezin hêj niha de dibêje dê bavê min tune ye. Tamam. Yani weke vê mesajî jî dê wa. Ê ji xwe xeberdane wî yê dergûşê de, xeberdane wî yê pêçekê de, ew ê ku dergûşê de xeber bidê, yani weke otomatîkmen diya xwe jî paqij dike, bêrî dike, diya min ne pîreka xirab a. Wek ez çêbûna min mucîzeyek a. Yani li diya min bi çavekî xirab nemêzêne. Û dibê dayika min. Yani. Û welem yec'alnî cebbaren, Rebbê min e nekirime yekî zalimê qurra, kubar, ku neheqiyê û xirabiyê bike û şeqiyen ku ez bêemriya wî bikim. Yanî ez ne yekî ku ez bêemriya Rebbê xwe bikim. Û wesselamu eley, selam ma Xwedê li ser min bê, yewme wulîdtu, roja ku ez welidîme. Ez hatime dinyayê. We yewme emûtu roja ku ez ê bimirim jî, we yewme ub'esu heyyen roja ku ez ê werime saxkirin, ez ê werime şiyandin huzûra Xwedê û bi saxîtî ez ê ji tirba xwe rabim, di wê rojê de jî selama Xwedê li ser min bê. Hezretî Yehya jî eynî ev gotibû. Roja ku ez welidîm, roja ku ez ê bimirim û roja ku ez ê bi saxîtî werime şiyandin, Bal mehşerê ve di va roja de selam bê. Zalîka Îsa ibn Meryem. Ha ev ya ev ya xwediyê va gotina ev Îsayê kurê Meryemê ye. Qewlel heqî gotinê vî gotinê rast e. Got gotibû çi? Ez mize ewil got ez ebdê Xwedê me. Redda li ser got wê filah mize haşa hinek filah dibê Îsa Xuda ye. Hinek dibê kurê Xwedê ye. Mize ewil weke redda wa kir got ez ne yekim. Ez ebdê Xwedê me. Ez jî ebdek im. Erê yanî xudatiyê mertebe ne wilo nabine wilo bi min ve nekin. Ha avan gotinê wî gotinê heq in. Ellezî fîhî yemterûn avan ehlûkitêba avan filah tê de çi dikin? A di şikê de ne. No no. Hinek te dît filah dibêjin çi? Na wela dibe Îsa kurê Xuda ye. Mesela avan gotinê wan gotina derewa. Ma kane lillahî. Çênabe ji Xwedê re en yettexize min weledin. Yaw çênabe ku Allah, Xweda ji xwe re zarwa bigire. Subhanehu, paqijî ji Xwedê re be. Xwe Teala î paqij e, î munezeh e ji çiqa tiştê ku ne layiqê Xwedê ne. Yanî ne layiqê Xwedê ye ku Xwe Teala ji xwe re zarwa bigire. Îza qeza emren, wextê ku Xwe Teala bixwaze tiştekî pêk bêne, tiştekî peyde bike, fe innema yeqûlu lehu ancak jê re dibêje kun feyekun, bibe, ew jî bi dest xwe re çêdibe. Ew weke mesela Hezretî Îsa bê bav jî bû, bi dest xwe re got çêbibe, Cebraîl hat mizgîniya kur dayê de û pif kire paşlavê bi dest xwe re. Di eynî rojê de bi hemle bû û çû hemla xwe danî û hat gotina emrê Xwedê gava ku got bibe, bibe. Karê tersa adetê jî tişta. Adet her çiqa wilo bi we jî ev sunnetullah e ke ku zar û illa ji dê û bavekî çêdibin. Xwe Teala gava bixwazê tersa vî adetê jî ku bê çêbibe, çêbibe. Ve innallaha Rabbî ve Rabbukum. Allah, muheqeq Allah Rabbê min û Rabbê we ye. Fe'budûhu, jê re îbadet bikin. Haza sîratun Nûrin jî kêmayî nîne. Ve innallaha Rabbî ve Rabbukum. Allah Rabbê min e jî û Rabbê we jî ye. Yani dawin min nekina Rabb ha. Ew Allah Rabbê min e jî û Rabbê we jî ye. Fe'budûhu îbadetê wî Allahî bikin. Îbadet ji min re nekin. Haza sîratun musteqîmun ev ya rêyeke rast e. Riya rast ev e ku hûn ji îbadet ji Allah re bikin. Wî Allahê ku Rabbê min û Rabbê we her du ye. Rabû pişt re fe îxtelefel ehzabu min beynihim. Di nav wan de wan hîzba ew ew grûb ew milet ew qewmê wî îxtîlaf kirin. Hineka filaha got Îsa kurê Xwedê ye, hineka got Xweda bi xwe ye, hineka got Her xilas kir. Ew jî pê bi eleqedar e. Erê. Got hinek diya wî te dît dibê çi? Dibê çi? Dibê ji xwe Xuda û Îsa jî kurê wî ye û Meryemê jî dikine Meryemê dikine çi? Meryemê jî dikine Xuda. Wê jî dikine Xuda. Hevde hinek bê ew dibê Meryem jî Xuda ye. Erê ê siya yani sê heba sê muqeddesata sê tiştê muqeddes mezin ji xwe re weke sê îlaha digirin. Ji xwe dibê Xuda û dibê diya wî Meryem weke ew jî Xuda û Îsa jî dibê kurê Xuda. Erê. Ha eveya pey vê re van filaha îxtîlaf kir. Piştî wara îdî Xwe Teala dibêje Feweylun lillezîne keferû Wey cehennem ji wan kesê ku bûne kafir re. Yanî bi vê gotina xwe ku haşa ku Îsa jî got dikine Xuda yan dikine kurê Xuda, ha bi vê nake ku kafir bûne, bi sebeb vê nake ku kafir bûne Xwe Teala bê weyl ji wan re bê, wey ezab ji wan re bê, cehennem ji wan re bê. Min meşhedî yewmin azîmin, cehennem ji wan re bê, di haziriya rojeke mezin de, di huzûra wê roja mezin de ku çi ye ku roja qiyametê ye, ha di wê rojê de cehennem ji wan re bê. Esmi' bihim we absir. Yanî ev çi tiştekî, ev bihîstina bi vî tiştî û dîtina bi vî tiştî, bihîstina bi vê cehenemê û dîtina vê bêve çiqas tiştekî mezin e. Yanî tiştekî ecêb e. Esmi' bihim we absir. Roja ku ew bên huzûra me dê çi qenc bibihîzin û bibînin. Bihîstina bi vê rojê. Belê, bihîstina sehkirina bi vê roja qiyametê û dîtina vê roja qiyametê bê çi rojeke ecêb e. Yanî rojeke mezin e, rojeke ecêb e. Bihîstina wê rojê jî û dîtina wê rojê jî rojeke ecêb e. Yewme ye'tûnena roja ku wê bi ser me de werin. Yanî ew roja ku wê êne cem me, wê wene huzûra me çi rojeke ecêb e. Dîtina wê jî û bihîstina wê jî rojeke ecêb e. Yani wate ku bibihîzin û bibînin yani wê tiştekî ecêb bînin. Lakinî zalîmûn lakin zalim avanê ku neheqî kirina, avanê ku zulm kirina yani bi van gotinê xwe zulma mezin ew e ku van îftîra û bêbextiya ku li Xwedê kirina. Ha avan zalima elyom îro van zalimê ku îro di dinyayê de zulm û neheqî kirina fî zalalin mubînin awana di rêşaşîtîka eşkere de ne. Yani Rêya wan e şaş eşkere ye ne tiştekî bi diziyê jî. Ku çi kirine? Xwe ker kirine ji bîstina heqiyê û xwe kor kirine ji dîtina heqî û rastiyê havana di xeletiyeke eşkere de ne. Tamam bes e. Yine bahsa Hazreti İbrahim. Hatta çilî Hatta çilî. Belê. Û ya Muhammed ve enzîrhum vî qewmê xwe vî kafirê Mekkê van muşrikê Mekkê hişyar bike wan bitirsêne yewmel hesretî ji wê roja ku wê ji wan re bê kul û derd. Got kîjan e? Got ew jî roja qiyametê ye. Iz quziyel emr wexta ku îş wê were safîkirin. Wê di wir de roja qiyametê di wê rojê de wê ezab ji wan re hazir bibe. Wê emrê bi ezab, fermana bi ezab, wê hukm ji wan re were dayîn, di wê rojê de wê ji wan re bibe kul û derd, awa ji wê rojê wan hişyar bike wa bitirsêne. Û wan fî xefletin. Ew jî a di xefletekê de ne. A di xeweke xefletê de ne û wehum la yu'mînûn û avane jî ku îmanê nayînin. Yanî di dinya xwe de a çi de ne? A di xefletê de ne û îmanê bi wê rojê ku nayênin, awa ji wê rojê wan bitirsînin. Inna nehnu nerîsul erz dibê em ê bibine warisê erdê. Yanî wê erd, dinya û kaînat wê taniya tanî wê bimêne ji me re. Destê te ne li ber e. Inna nehnu nerisul erd Divê muheqeq em ê bibine warisê erdê û we men eleyha tiştê ku li ser erd û tiştê li ser wê erdê hemî wê tanî wê ji me re bimênin. Yanî ev goneha hûn li ser wê erdê ne û ev tişt di bin kontrola we de ne û di bin îmkanatê we de ne hûn îstîfadê ji wan dibînin yanî ji we re namênin. Heta hetayê wê ne ji we re bin. Taliya talî wê bi me mênin. We îleyne yurci'un û wê wene vegerandin bal me be. Dîsa vegera wan wê bal me bibe. Ê wekî ku ev erd û kaînat û tiştê ser wê erdê wê bi me mênin û dîsa hûn ê wene ber destê me, ê nexwe hesabê me bikin. Nexwe xwe ji wê rojê re hazir bikin. Hego hûn karibin ji me bifilitin, hûn xwe ji nava pey me xilas bikin, ê nexwe weke xwe bikin. Ê ku piştî hûn ê nikaribin xwe ji nava pey me xilas bikin, hûn ê vegene ber destê me, ê nexwe hesabê vê roja bikin. Xwe ji wê rojê re xwe hazir bikin. Erê em ya me alê xwe. Ya Muhammed, di vê kitêbê de behsa Meryemê jî bike. Dema ew ji malbata xwe veder bû û rexê rojhilatê mizgeftê ji xwe re kire wargeh. Alî destê te li ber wê qulkê. Alî rojhilat Rohilatê wê mizgefta Qudsê li wê derê wargehek weke kolikê ji xwe re çêkiribû, ji xwe re li wê derê sekinîbû. Êdî Meryemê di nav xwe û wan de perdeyek kişand. Me Cebraîl şande cem û di şiklê însanekî tekûz de xwe nîşanî wê da. Însanekî lava hatî spehî. Meryemê jê re got, Ez xwe bi Xwedayê ku Rehman e ji te diparêzim. Eger tu bi rastî mirovekî xwedêtirs bî nêzîkî min nebe. Cibrîl jê re got, Ez bes qasidê Xwedayê te me, da ku kurekî pak bidim te, yanî ez mizgîniya wî bidime te. Meryemê jê re got, Dê çawa kur ji min re çêbê? Digel ku tu kesî dest nedaye min û ez ne jineka dawpîs im jî. Yanî ne yeke xirab im jî. Dawa min e paqij e. Cibrîl jê re got, Fermana Xwedê wisa ye. Bêyî destdanekê zarok dê ji te re çêbibe. Xwedayê te got, Ev li ber min hêsan e. Û da ku em wî ji cem xwe ji bo mirovan bikin nîşan û dilovanî. Yanî ev lawkê ku em ê bidine te wê ji însanan re bibe wek nîşanekê û bibe qenciyek, rehmek ji wan re. Wê riya Xwedê şanî wan bike. Wê rehbertî û riya Xwedê nîşanî wan bike. Ev jî qenciyek e. Ev karekî ku biryara wî hatiye dayîn û dê her çêbibe. Yanî ev karê henê berê qerara wê Xwe Teala daye û wê çêbibe. Meryem bi Îsa ducan bû. Yanî Meryem pê bi hemle bû. Vêca ji ber vê yekê xwe kişand cihekî dûr. Gava bi hemle ket, rabû êdî ji wê dirê dûr ket. Çû cihekî dûr. Êşa zarokçêbûnê pê re wê da ber dara xurmê. Yanî wan sancûyê welidandinê ê zarokçêbûnê berê wê da ber dara xurmê. Da ku xwe pê bigire. Got, Xwezî beriya vê rewşê ez bimrama û ez ji binî ve bihata mecbîrkirin. Yanî ji binî ve ez hatima mecbîr yan nebû dengê min dinyayê nemaba. Yanî ji ber vê fêhêtiya xwe û ji ber eybiya xwe ketibû heyra xwe de kul û mitalê xwe de ka ez ê ez ê çi bikim, ez ê çi cewabê bidim. Vêce piştî vê xemgîniya wê Cibrîl ji binê wê dara ji binê wê darê wiha gazî Meryemê kir, Xemgîn meba. Xwedayê te li pêşberî te coyeke avê aniye holê. Li pêşiya te li ber lingê te kehniyek, çemek herikandiye. Dara xurmê bi bal xwe ve bihejîne da ku xurmeyên ter û gihayî bi ser te de biweşin. Yanî dara xurmê jî hişk bûbû, ne wextê xurma jî bû, ji xwe dar hişk jî bûbû. Bi qudreta Xwedê Teala xurme pê bihatin. Vêce ji wan xurma û avê bixwe, vexwe û bila çavê te bi kurikê te ronî bê. Eger tu yekî ji mirovan bibînî û pirsa wî kurî ji te bikê, jê re wiha bibêje, Min ji Xwedayê Rehman re rojiya nepeyivînê li xwe nezir kiriya. Yanî min nezir kiriye ku ez rojiya nexeberdanê ez bikim. Bê çawa rojiya xwarin û avê heye em xwe ji xwarin û avê qut dikin, di wextê wan de jî di li gorî kitaba Tewratê di wextê wan de rojiya xeberdanê jî hebû yanî xeber nedidan. Êdî îro ez ê bi tu kesî re neaxivim. Meryemê Îsa hilgirt, da ber singa xwe û anî cem gelê xwe. Jê re gotin, Ey Meryem, bi rastî te karekî pir xerab û nebûyî kiriye. Ey Xweha Harûn, xwişka Harûn. Bavê te ne mirovekî xirab bû û dayika te jî ne pîrekeke dawpîs û nebaş bû. Meryemê zarok destnîşan kir ku ji wî bipirsin. Gotin em ê bi zarokekî dergûşê re çawa bipeyivin? Zarok wiha got, Ez bendeyê Xwedê me, yanî ez ebdê Xwedê me. Xwedê kitêb yanî Încîl daye min û ez kirime pêxember. Ez li ku dibim bila bibim, Xwedê ez pîroz gerandime û heta ku ez li jiyanê bim ferman li min kiriye ku nimêj bikim û zekatê bidim. Mesela em ji vê dê fêm dikin ku di zemanê Hezretî Îsa de jî û di zemanê Hezretî Mûsa de jî li mêj ev îbadet û zekat hey hebûye yanî. Haydî bi şiklê îbadetê me bi şikl nedinê li mêj û zekat hebûye. Xwedê li min ferman kiriya ku li dayika xwe qenciyê bikim û ez nekirime xwe mezindêrekî gunehkar. Ku ez xwe mezin bikim û ez guneha bikim. Roja ku ez bûm û roja ku ez bimirim û roja ku piştî mirinê ez bême vejandin yanî saxkirin silav her li min bê. Ha rastiya qiseya Îsayê kurê Meryemê ev a. Yanî kî derheqê kurê Meryemê û diya ma Meryem de û Hezretî Îsa de kî çî dî bêje ku muxalifê vê bê vir a. Mesele ev a. Ji vê zêdetir û kêmtir tiştekî dî nîne. Kî çi pê ve zêde bike û kî çi dilê kêm bike hemî tê nayê qebûlkirin, tê redkirin. Mesele ev a. Ew rastiya ku cihû filih derbadê wê de derbarê wê de guman dikin. Yanî di vê mesela Hezretî Îsa de yeqîniya wan, baweriya wan nîne, şek û şibha dikin. Ne babetê Xwedê ya, yanî ne layîq e ji Xwedê re ku ji xwe re zarokî bigirê. Xwedê ji van pûçegotinan pak û dûr e. Ji van gotinê pûç pak û dûr e. Dema ew bixwaze tiştekî bînê rastê jê re tenê dibêje bibe ew jî çêdibe. Îsa got, Bêguman Xuda perwerdekarê min û we ye. Yanî Rebbê min û we ye. Perwerde mana Reb. Naxwe jê re îbadetê bikin. Ha ev e riya rast û dirust. Riya rast û dirust ev e ku hûn ji wî re îbadet bikin. Piştre Ref û komê Îsraîliyan. Di heqê Îsa de di nav xwe de ji hev cuda bûn. Evan Îsraîliya di derheqê Îsa de bûne firqe firqe. Her yekê tiştek got. Hinekan got kurê Xwedê, hinekan got Xweda ye. Vêce wax li halê wan kafiran bê, ew ên ku ji dîmenê rojeke mezin bêbawer in. Ji wa dîtinê roja qiyametê bawer nakin. A pê bawer in. Bawer nakin. Roja ku ew bên huzûra ma dê çi qenc bibihîzin û bibînin ya ku bi serê wan ya ku bê serê wan. Lê belê ew sîtemkar, wan zalima îro di rêşaşîkiyeke eşkere de ne. Wê wê rojê wê bibihîzin wê bibînin lê belê îro a di rêşaşîkiyekê de ne. Ya Muhammed! Wan ji erjengiya ji erjengiya ezabê roja poşmanî û kulan hişyar bike. Wan ji wê zehmetiya ezabê roja ku wê poşman bibin û wê roja ku wê kul û derd li wan peyde bin wan ji wê rojê hişyar bike. Ew roja ku hesabdîtin bi dawî dibe. Rewş ev e ku ew di nav xefletê de ne û ew baweriyê bi wê rojê nayînin. Bêguman her em in mîratgirê erdê, mîratgirê erdê em in û mîratgirê çi qasê ên li ser erdê jî hene û ew ê li me bên vegerandin. Yanî wê mîrata wan, mîrasa wan wê bi me mênê û wê dîsa vegerine ber destê me. Belê. Êdî behsa Meryemê Hezretî Meryem jî vî hawayî xwe diye êdî înşallah behsa bavê me Hezretî Îbrahîm êdî wê bike. Belê. Em ê bêjin. Kama got min temaşevanê xwe guhdarî kin. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza ma herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê.